Ez ê biçim cem mêvanê xwe birêz Fêsal Ne'so, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya da ku ez li gel wî mijara projeya Amerîkî di Sûriyê de gotobêj bikim. Birêz Fêsal hevdema te baş be. Destpêkê de ez dixwazim nerîna te, nirxandina te derbarî projeya Amerîkî ku wê Dêrikê bi Deryaya Spî girê bide bizanibim. Kerem bike. Dem baş. Serçava. Di baweriya min de Amerîka heta niha di rojhilatê de û taybet jî li Rojava Kurdistanê heta roja îro ew rola xwe bi rengekî ku jê tê xwestin ke hêzekî meztirîn di dinyayê de heta niha tune ye. Îro tiştên dî jî têne kirin yanî Sûriye berê vê deriyên bên têne vekirin derbasî cama erebî bê kirin û gelek dewletê xelîcî îro di warê aborî de û di warê siyasî de jî danûstandinê guftûgo pê re tê kirin yanî. Îro wextê Sûriye dixwaze va tiştanê bike, dixwaze çi leşkerên xerîb di hundirê Sûriye de derkeve, ev jî taybet daxwaziya Rûsa ye. Dixwaze îro rejîm vegere Seranser meseheta Sûriye bi giştî yanî Dêrezor û Reqa û û Qamişlo û Kobanê hemû jî vegerê hembêza rejîmê wek ku îro Rûsya dixwaze. Ji ber vî awayî heta niha jî ew nakokînên piçek di navbera Rûsya û Amerîka de heta roja îro heye. Ew jî vê nerîna Amerîka wek tê xwestin ez dibêjim piçekî îstiqlal dikin ji ber Rola wê ew di hundirê Rojhilata Navî de taybet di hundirê Sûriye wa de jî gelekî kêm e, zeîf e. Ji ber berê xwe zehftir îro tiştên fermî di pêşiya Amerîka de hene jê meztirîn ji nakokiyê di hundirê Sûriye de wek Rûs îro leşkerê xwe nêzîkayiyê li Ukrayna dikin, Rûsîn jî li Taywan dike. Ji ber Amerîka îro ev fermî ne zehftir di Di proja Amerîkî de zehftir ji Sûriye wana. Ji ber vî awa jî dixwazin vê tiştê anê wek dibêje îstiqlal bikin û bikaribin ku Amerîka leşkerê xwe ji hundirê Sûriye bikişîne. Baş birêz, yek ji armancên projeya Amerîka di Sûriyê de ew bû avakirina hemêrek herêmeke taybet bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû. Gelo piştî ev pêşveçûnên ku li ser erdê rû didin û ev pêşhateyên vê dawiyê, gelo eger heye careke din ev proje yan jî ev armanc cîbicî bibe têkevarê bicîkirinê de herêmek taybet ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dirust bike? Belê, heta roja îro di baweriya min de tiştek di bernama Amerîkî de ji bo Sûriye bi giştî û bi taybet ji bo Kurdan heta roja îro tiştek tune. Tiştê fermî ji Amerîka re şerê DAIŞ bê kirin û DAIŞ bê zîlkirin gotin nebe yanî. Belkî naxwaze ji binî jî tune bê, dixwaze ku hevê bes zîl bê. Ew dibêje heta niha di bername wî siyasî de, di warê siyasî de tiştek ji Kurdan re heta niha nabêjin. Divê em dixwazin em alîkariyê bi wan re dikin, di warê lojîstî wan de em alîkariyê dikin ku em bikaribin DAIŞ tinebûn bikin. Ema wekî dî di nahiyê polîtîkê û siyasî û mafê mirova û mafê Kurdan heta niha roja îro tune bes tiştek heye û biryara ku ji Kongrê Cinêv hatiye standin 2254 û yasa Qeyser çêkiriye ser Sûriye û dixwaze va her du xala bibe serî ew jî belkî demekî dirêj re tê xwestin yanî heta niha tiştekî fermî ji Kurdan re di bernama Emerîkî de di baweriya min de tune ye. Ema em tiştê ku xwendina me jê re ema tiştekî dî hevê di bin pertê de veşartî bê heta niha ne zelal li pêşiya me û nexuyayî be ew dimîne tiştekî dî ema li gor ser erdê û tiştê ku em dibînin û di warê ragihandinê û xwendina me jê re heta roja tiştekî hatine ji ber ew bi xwe jî nûnerê wa yê bilind ji wezîrê wa yê derva bê û serokê yê ku wek dibêje melefê Sûrî bê heta Biden ew Trump jî di vî warî de dibêjin yanî eno bi roja li pêşiya wana mesela DAIŞ'e ne tiştekî dî ye. Baş birêz yanî piştî behskirina Amerîka ji vê projeya xwe û em bêjin belavkirina zanyariyan di vê derbarê de ger em li ser helwêstan jî bisekinin bi taybetî çi çi herêmî be yan jî em bêjin navdewletî bi welatên ku destwerdanê Sûriyê de dikin welatên Erebî Tirkiye û ji welatên ku destwerdanê Sûriyê de dikin bi taybetî Rûsya helwêstên wan piştî. eşkerekirina vê projeya Amerîkî. Bi nerîna te helwêst wê çi be? Amerîka heta niha dibîne Kurd jê re tiştekî bengehek fermî ne ji wan re. Ji ber Kurd wek niha em ser dibêjin Herêma Kurdistanê di warê aborî de, di warê polîtîkê de, di warê têkiliya siyasî bi dinyayê bi tevî re ciyekî wî heye wek tiştekî xwe yê taybet standiye. Di hemû vî warê ku me hat gotin yanî xalên hene bengeh wê heye ku pêşeroja ku bê salekî dî ye, du salê dî ye û çend salê dî ye em nizanin bibe dewletek avakirî jî. Û yê ku dostê Amerîkayê heta navî ye ku di warê terorê de nekiriye, pêşmerge ne meselen di warê siyasî de, di warê leşkerî de teqandin û kuştina kesên sivîl û wana ew tiştê terorî nekirine. Tiştê ku kiriye berevaniyê di ber mafê xwe û axa xwe û kulturê xwe wan de dike yanî. Îro Amerîka wek destpêka gotina xwe de jî min got, heta roja îro di Rojhilata Navî de ew leşkerê wî, ew hêza wî leşkerî heta roja îro wî rengê mezintir e yanî. Tiştê ku heye jimarek piçûk di Iraqê de heye, hinek li Kurdistana Iraqê de li herêmê ye û şoxlê 250 300 hebê wan jî li Rojavayê Kurdistanê ye. Ev li gor Birêz Fêsal. Dawîn pirsyar birêz Birêz Fêsal dawîn pirsyar ji ber ku dema me têra me nake dixwazim vê pirsê jî arasteyê te bikim. Yanî niha rojhilatê Çemê Feratê û rojavayê Çemê Feratê di bin destê du grûpên ji hev cuda de ye. Amerîka wê çawa tiştekî hevbeş di nav wan de dirûst bike? Ev çawa tê xwendin? Dîzî te pirsa xwe dubare kiriba ez tê de negihîştim vir. Birêz, Rojhilatê Çemê Feratê û Rojavayê Çemê Feratê di bin destê du grûpên ji hev cuda de ye. Amerîka wê çawa bikaribe tiştekî hevbeş di nav wan de dirûst bike? Ê heta niha tiştekî zelal li pêşiya Amerîka heta niha tune yanî ew tê dan westandin fermî bi wan re neyê kirin û mirov nebîne heta niha tiştek tune ye ev Tiştê ku niha dixwazin belkî tiştek di navbera Rûsya û Amerîka de hebe, hêzê Îraniya zeîf bikin tê de. Ew ana ser vê proja hanê kar dikin û ji aliyekî dî ve jî di warê ev komîta ku li Nemsawa dirûnin jî ji bo melefê newewî wana dixwazin dextekî bikin, zeîfiyekî tê de bikin ew rola wan di hundirê Sûriyê de nemîne. Ew di ser vî warî de Rûs û Amerîka di vî warî de kar dikin. Li hemberî wê jî Tirkiye tiştekî dixwaze mesela Sunne û mesela Şîa û mesela çekdarê ku îro bi Tirkiye re bibû re kar dikin dixwazin muqayedata çêkin mesela Rojhilatê û mesela Idlib û Idlib di vî tiştê hanê de ev mirov tiştê ku niha li ber çavê we ev tişt heye li ber çavê xwe ya dike yani. Belê zor spas ji bo mêvanê me endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Fêsal Naso îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.